Hevseroka Pêwendiyên Derve li Rojavayê Kurdistanê Îlham Ehmed tê çaverêkirin meha bê, meha danzdan di navbera şeş û heftê mehê de serdana Tirkiyê bike. Alîkarê Hevserokên dem Partî Tayîp Temel vê yekê dibêje. Got, Ew li bendê ne ku di wê demê de yanî di navbera şeş û hefta heftê meha bê de Îlham Ehmed were Tirkiyê, ew ê li Îstanbulê beşdarî Konferansa Navdewletî ya Aşîtî û Civaka Demokratîk bibe. Li ser vê konferansê Tayîp Temel ji Rêveberê Ofîsa Rûdawê li Amedê Maşallah Dekak re axifî û got, Wan Îlham Ehmed dawetî konferansê kirine, ji bo ku ew bikaribe tevlî wê konferansa aştiyê bibe jî ew di nava hewldanên bîrokratîk de ne û li gel rayedarên dewletê jî axifîne û Ew bawer dikin ku wê encam baş bin. Encam baş bin tê wê wateyê ku wê Îlham Ehmed şeş û heftê vê meha bê meha danzdan li Îstanbulê be.